Firyaz Berkel mamosteya Fakulteya Zanistên Civakî, berpirsa beşê Jineolojî di hundir Fakulteya Zanistên Civakî de. Ji xwe destpêkê em vekirina fakulteyê yan avakirina Fakulteya Zanistên Civakî li Sêrê de li Rêber Abdullah Ocalan em pêroz dikin. Her wiha li tevahî şehîdan ku hîro ew nabûne em bêjin kevirê yekemîn ku ji me re danîn ku em kanibin fakulteyeke bi vî rengî bidin avakirin yan ew çirûska yekemîn ye ku rûniya rê nîşan bide ji bo civakê şehîdê me ne. Her wiha li tevahî xwendekarên bajarê Kobanê em pêroz dikin kantona Feratê. Bi rastî jî di vê demê dawî de wekû destpêkê Fakulteya Zanistên Civakî di hundir Zanîngeha Kobanê de tune bû û dît nîtê avakirin wê bi 2026 an de hêdî der resmî derbasî mufadalê bide bibe. Xwendekar wextê tên û beşê xwe hilbijêrin wê li pêşî xwe beşê zanistên civakî bibînin. Hê der bi hundir vê fakulteyê de beşê ku hene çi ne? Beşê ku di hundir fakulteyê de hene ku tên vekirin beşê civaknasî ye, dîrok e. Felsefeya jineolojî ye û erdîngarî ye. Her beşekî rastî jî jî wextê ku me hilbijartî va beşa were vekirin ji hacetekê me hilbijartiye, ji pêwîstiyekê me hilbijartiye. Wê ji xwe Fakulteya Zanistên Civakî bibe cihekî akademîk ji bo çareserkirina pirsgirêkên civakî yê ku rojane wekû gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê wekû Kantona Firatê ku em vê re rû bi rû dimînin. Rastî jî hewcedariya vê fakulteyê Dibe ji mêj de hatibe vekirin lê rastî kadrê kêm, îmkaniyatên kêm, ew şerê ku Kobanî tê re derbas bûyî binesaziyên Kobanî ku bi giştî hatin rûxandin gelekî zehmetî dihatin dîtin ku fakultek were vekirin. Lê ku fakulte nehatibû vekirin ne tê maniyên ku karê fakulteyê wekû beş nedihat kirin. Wekû beşê zanistên civakî di hundir zanîngeha Kobanê de cî xwe digirt. Di hemû beşan de va mînhacaran dihatin danîn. Yan va beşê ku em behsê dikin em kê vekin. Di zanîngeha Kobanê bi giştî beşan de dihat dayîn. Yanî her beşekî ku fakulteye zanistên xwezayî ye, fakulteye perwerde ye, fakulteye ziman wêje ye, di va deran bi gî de materyalên zanistên civakî dihat dîtin yanî xwendekar didîtin. Bi taybet jî ya ku bîtir meselen hîşt ku rastî jî fakulte wekû yanî beş bibe fakulte em bêjin hezkirinê xwendekar ji beşên zanistên civakî re daxwazên xwendekaran ji bo zanistên civakî wekû çareseriya pirsgirêkên civakî dihat dîtin. Ji pêşniyarên xwendekaran, ji pêşniyarên me wekû mamosteyên Fakulteya Zanistên Civakî gelek civîn hatin çêkirin û wê Fakulteya Zanistên Civakî 2026 em ê karibin vekin yan nikaribin vekin. Herî dawî wekû em bêjin em halekî îsafî û bi taybet jî piştî ku peyama Rêber Abdullah Ocalan ji bo xwendekarên Zanîngeha Kobanê, ji bo me mamosteyên Zanîngeha Kobanê, ji bo Zanîngeha Kobanê bi tevahî Berê me hezretî dikir em wekû guman em karin lê nikarin. Lê peyama serok sê silavên serok ji bûyî me bêtir hêzek da me ku em karin Fakulteya Zanistên Civakî vekin û em karin bi rê ve bibin wekû em bêjin me jî wekû ino deynekî li ser xwe dît ino dibê em jî silavê bi rengekî vegerînin. Ser wê esasî jî Hezretî komxebatekî hat kirin. Di nav de beşekî beşa yekemîn behsa şaristaniya demokratîk hat kirin di beşê duduyan de miswedda wesîqa avakirina Fakulteya Zanistên Civakî hat xwendin. Sîstema zanîngehê bi çi rengî ye? Rastî jî em vê hejmarê herî mezin ku tevlî vê komxebatê bû û xwendekarên ku amadehî niha bi dawî kirine hêdî Hezretî ku derbasî zanîngehê bibin. Ev xwendekarina rastî jî wextê me ewna dîtin me dît bi hezkirin, bi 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 înfîal, bi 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 hêvî ino ku wê rastî jî di vê beşê de yan di vê fakultê de wê xwe bibînin, wê çareserkirina pirsgirêkên civakî bibînin. Ser wê esasî jî yanî em bêjin di di avakirina fakultê de yan di wê komxebatê de Me ew hezkirina di hundirî xwendekaran de dî. Ew hezkirina me çavê xwendekaran de dî. Gorasî jî wek wekû Fakulteya Zanistên Civakî riya çareseriyê ji bo pirsgirêkên civakî dibînim. Belkî em her keşî di vê kantona Koban Firatê de jiyan dikin. Va pirsgirêkan em bi giştî rojane vê re jiyan dikin. Yanî em dikarin bêjin rewa sibê şer in. Encamên şerê ku em tê re derbas bûn şerê 2014 êrîşên DAIŞ li ser Kobanê bêguman gelek pirsgirêkên civakî bi xwe re ava kirin. Ev pirsgirêkên hatî em bêjin ew qutbûna civakê di nava hev de him ji şer jî him jî ji teknolojiya hîro ku bandora xwe herî mezin li ser ciwanan dike. Ku rastî jî ciwan bi bi em bêjin kan wek cesedî yan fîzîkî heye lê hema wek din di nêr mîjî wan hatiye dagirkirin. Li ser vê esasî jî me dîtin û pêwîst e ku pirsgirêk werin çareserkirin, rê rê li xwekuştin were girtin, rê li li madeyên hişbir were girtin, rê li pirsgirêkên civahî civakî bi temamî were girtin, ser û esasî va fakulta were avakirin. Ji xwe fakulte jî me gotin û beşê ku di nav xwe de dihewînê zelal in lê ya muhim sîstema vê fakulteyê çi ye? Sîstema fakulteyê sîstema enterdisiplîner e. Sîstema enterdisiplîner xwendekar di her du salên destpêkê de madeyên hevbeşgî dibin. Di her du salên destpêkê de xwendekar gî eynî materyal dibin. Di sala sisiyan de û sala çaran de hêdî madeyên xwe pisporî dibin. Kîjan beşa ji xwe re hilbijartibe wê li ser wê esasî madeyên xwe pispor bibe ye. Fe sîstema enterdisiplîner ew jî me gelek caran nîqaş kir. Çawa ku me nîqaş kir fakulte were vekirin yan nêvekirin ev sîstem jî me gelekî nîqaş kir. Wê guncaw be ya ne guncaw be, wê bikeve xizmetê ya nekeve xizmetê, herî dawî me dîtin û xwendekar dibe hesren di her du salên destpêkê de materyalên giştî bibe, zanistan bi giştî nas bike, zanibe erkê her zanistekê çi ye. Îro tenê xwendekar in em bêjin beşê felsefeyê hilbijêrê dîroka xwe nas neke pirsgirêk e. Beşê civaknasiyê hilbijêrê dîroka xwe nas neke pirsgirêk e. Beşên civaknasiyê hilbijêrê jineolojî nas neke pirsgirêk e. Ser vê esasî jî yanî heta zanistên yan beşên ku bi giştî werin vekirin yan di 2026 an de xwendekar derbasî be giştî bi nêrîna jineolojî ne. Zanistên guheyî, felsefeyên guheyî hesren wê bi nêrîna jineolojî nêrîn li pirsgirêkên civakî. Pirsgirêkên me yên civakî di encama çi de derketine? Di encama ku zanistên tenê erkê xwe wekû zanistî girtine. Hîro meselen civaknas erkê xwe wekû civaknas bigire dest. Pirsgirêk ji vir de derketî. Felsefe diyarden yan mentiqê ku lêkolîn dike tenê girtiye dest. Dîroknas tenê behsa dîrokê û pêşerojê û ez dîroka xwe nas bikim lê gî jî hinekî dûr e zanista jineolojî bine. Ser wê esasî jî girîngiya zêdetir di Fakulteya Zanistên Civakî girîngiya zêdetir ya beşê jineolojî ye. Çi ku pirsgirêkê me jî hinekî girêdayî nenaskirina nenaskirina zanista jinê ne, nenaskirina jineolojiyê ye. Ser wî esasî jî wê bîtir va beşa rola xwe di nava civakê de jî rola xwe di hundir zanîngeha Kobanê de wê bilîzê. Ji xwe yanî felsefa zanîngehê bi giştî wê wekû çawa ku berê destpêkê di beşên bi giştî de wekû beşa zanistên civakî cihê xwe digirt û bi fikr û felsefeye Abdullah Ocalan va materyalan dihatin hazirkirin. Ne ku wê nû Fakulteya Zanistên Civakî piştî silava Rêber Abdullah Ocalan wê hine li ser beşan bişixule. Berî wê jî kadrên ku li vê derê kadroyên ku beşan bi rêxistin dikin, mamosteyên ku beş bi rêxistin dikin ev bi giştî bi vê felsefeyê hatine perwerdekirin. Felsefeya netewa demokratîk, felsefeya ku rastî jî Rêber Abdullah Ocalan di sedsalên dawî de wekû çareserî, wekû kilîta çareseriyê ne tenê di Rojhilata Navîn de, di dinyayê bi giştî de. Belkî di hinî em ji perwerdeyekê bi dawî bûn, perwerdeyê me bi dibistanên birêm bi zanîngeha birêmên bû bi nava dibistana havînê. Yanî meselen tiştê ku herî bala wan dikişîne jineolojî çi ye? Rêber Abdullah Ocalan ji bo we çi ye? Çima hûn bêtir girîngî didin kesayeta Rêber Abdullah Ocalan girêdana we wekû jin vê re çi ye? Ev pirsana di dibistanê de ji me dihatin kirin û girêdana we jê re çi ye? Û wekû bersiv me digot, ji bo me Abdullah Ocalan hizir e, ji bo me fikir e, ji bo me riya çareseriya pirsgirêkên cîhanê. Ser vê esasê jî bêguman yanî wê di di vê fakultê de wê taybet her beşek jî çawa me got wê bi nêrînên jineolojî were hazirkirine, taybet jî zanista jineolojî jî ew zanista ku 2008 an Rêber Abdullah Ocalan pêşkêşî jinan kir. Ne tenê zanistek ji bo jinan çi ku çareseriya pirsgirêkên di hundir civakê de jin bi xwe ye. Heger jin azad bibe wê civak azad be. Heger jin rastî jî ne perwerdekirî be, nasnameya jin nas nekiribe wê demê jî gelek pirsgirêk tên avakirin. Fakulteya Zanistên Civakî bi armanca avakirina nifşekî nû, nifşekî agahdar, nifşekî rewşenbîr, nifşekî fikr û felsefeye Rêber Abdullah Ocalan li ser were perwerdekirin. Ji xwe ya ku em bijin di amadekirina Fakulteya Zanistên Civakî de. Bîtir em bêjin ê ku di nav de ne mamosteyên jin in. Mamosteyên jin ne ji xwe ber hatine hilbijartin e. Mamosteyên ku rastî jî ewna jî di nava şoreşa jin de, di nava şoreşa 19 Tîrmehê de cihê xwe girtine wek ku jinek ji vê civakê yanî rastî jî bajarê Kobanî bi temamî jî di vê şoreşê re rû bi rû ma. Ser vê esasê jî di pêvajoya aştî û silametî yê ku Rêber Abdullah Ocalan ji bo dinyayê bi giştî pêşkêş kiriye, ji bo çareseriyê pirsgirêkên heyî pêşkêş kiriye, li vê derê de van mamostanan jî wekû çareserî wekû ku bi nifşê nî bidin naskirin em kî ne, em çi ji me tê xwestin, em ê ji bo civakê çi bikin. Yanî belkî gelek caran di dibistanên sîstema ku me di siya wê de jiyan kir, sîstema Beis, di zanîngehên me di siya wê de jiyan kirî, zanîngehên rejîma Beis, belkî neda naskirin ku wê nifşê nû erkê xwe çi be. Tenê dida naskirin û fikrê Beis çi ye, partiyetiya Beis çi ye. Tê bixwînî herî dawî tu bibî mamosteyek ku tiştên ku ew dixwazin te bidin naskirin, tiştên ku ew bi nifş bidin naskirin dihat xwestin. Yan xwendekar li ser wî dihat perwerdekirin. Tersî vê gişkî Zanîngeha Kobanî, Fakulteya Zanistên Civakî taybet li ser vî esasî û li ser vî yanî ku ji wê tecrîbeyê tê de jiyan kirine, wê tecrîbeyê didin milekî. Wê tecrîbeyê didin milekî. Hîro li vê derê li ser felsefeya Netewa Demokratîk, li ser felsefeya Rêber Abdullah Ocalan, li ser sosyolojiya azadiyê ku em ser hatine perwerdekirin, van mamostana hatine perwerdekirin. Mamoste jî bi giştî em bêjin di her beşekî de mamosteyên jin cî xwe digirin. Ne beşên me beşek bigê em tenê xweser jin di nav de cî digirê, tenê beşek ku xweser di nav de cî digirê ew beşê jinolojî ye wê li ser wê kar û xebat were kirin. Lê herî dawî jî nêrîna jin di beşê din de heye. Yanî beşê din ê ku mayî ji nêrîna jin ne ne bêpar e, ji nêrîna jin ne ne mehrûm e. Ser vî esasî jî em jî wextê li ser felsefeya netewa demokratîk hatine perwerdekirin, li ser riya ku Serok Abdullah Ocalan li me nîşan daye, em li ser wê rê hatine perwerdekirin. Hêviyê xwendekar jî di Fakulteya Zanistên Civakî de hene. Em jî wekû mamosteyên Fakulteya Zanistên Civakî em jî hêviyên xwendekaran vala dernaxin. Em jî wê qandî wê hêviyê bine wê em ê qandî silava ku Abdullah Ocalan ji me re şandiye ku hîro zanîngehek li bajarê Kobanê heye, zanîngehek bi fikr û felsefeye ke nû. Felsefeyeke ku rastî jî hin ni dinya dixwaze wê felsefeyê nas bike ku proja Rêveberî Xweser e. Diriya proja Rêveberî Xweser e dixwaze vê felsefeyê nas bike. Gelek şandeyên ku ji derve tên jî taybet behsa felsefeyê yekemîn dikin. Piştre behsa zanistên civakî erkê xwe çi ne, çi karî dikin. Ve zanistên civakî wê pirsgirêkên di nava civakê de dawî lê bînin, rê jê re deynin û lêkolîn bikin ta ku çareseriyê ji bo pirsgirêkên civakî pêşkêş bikin. Fakulteya Zanistên Civakî belkî me ku wexta di reşnivîsê de behsê kir nû beşê xwe yê navendên xwe lêkolînê girêdayî Fakulteya Zanistên Civakî hene. Ev navendana bi taybet karê xwe û erkên ku ew li ser bixebitin ew lêkolînên pirsgirêkên ku nava civakê de niha diqewimin. Ji xwe belkî me berê jî behs kir civakek ku şerekî derkeve helbet wê pirsgirêkên civakî vê re werin. Li ser vê esasê jî erkê vê navenda lêkolînê ku pirsgirêkên civakê nas bike, diyar bike, çareserî jî jê re bîne, ne belkî gelek caran jî di zanistan de lêkolîn li ser pirsgirêkan dihat lê hema çareserî pêşkêş nedibû. Dema ku tu pirsgirêkê nas dikî, çareserî pêşkêş nekî wek birîneke ku tu nîvekolî careke din êşiga wê çêbikî. Beşên zanistên civakî rê li vî tiştî digirin, deriya navendê xwe yê lêkolînê re wê pirsgirêkên civakî tesbît kirin, lêkolîn û çareserî ji bo civakê pêşkêş kirin.